طالبان روژا یکشەمێ گوت که ژن د درسخانeyên ji zilaman cuda de bi serê xwe girtî dikarin perwerdehiyê bilind berdewam bikin. هر یکم چارەسەری ئەوە کو divê dersxaneyên keç û xurtan cuda be. An jî çareseriya duhemîn ew ku keç û xurt di wextên cuda da herin dibistanê. Çareseriya sêmîn ew ku divê dersxane cuda bibe. Heqanî dibêje hikûmeta İslamiya Talîban ne li dijî perwerdehiyê ku di çarçoveya yasayên İslamî de ye. Lê piştgirên mafê jinan gumanbar in. Her roj em raporta werdgirin ku mafê jinan tê bin pêkirin. Jin nikarin bê zelamê malbatê ji mal derkeve. Li çend parêzgehan destûrîne ku jin kar bike. Navendê parastina jinan, ku xizmetê da jinên robroy tundutîjiyê ne, hatin êrişkirin. Karbidestana tebên yekbûyî Davidiyan her wiha dibêje xaniyên bo jinên qurbaniya tundetûjiyê hemû tijî ne. Hefteya borî li Efxanistanê tijin tevlî xwepêşandanên li dijî Talîbanê li Kabûlê bûn. Wezareta Navxweyiya Talîban fermanek derxist ku hemû xwepêşandanan li Efxanistanê bi dawî bin ger xwepêşander destûr wernegirin bo slogan û pankartan.